Serçavê Şêxê min ê Şêx Smaîl û gelek xêrhatî û bendekî ji qeşema Gelho diyarî ji çavê wî re û ji masa wî re ji xalê min ê Ferhad û binemala Mam Şebab. Ax ya wal qeşayê Hey gula zozana biyê qeşemê Hey kevoka sirbanê qesrê biyê qeşemê Neama mêrga welatê hele gezê biyê qeşem Axîn û ofîna ser dilê mîreka biyê qeşem Ya wel qeşem ya wel qeşem ya wel qeşem Axîn û ofîna ser dilê wê zî şêrbek bismamê xwe swarê nijîkakî nefiya birakêkin hobiyê qeşemê Hey gula zozana biyê qeşem. Bi navê Midûrê Mam Smaîl Xelo bo çavê bikuzave mêvana û çavê Dawidê Delal û narîna wî û çavê xwe birayê xwe Ezîz Dawidê Delal her mêvanek yadî ser çavan. Mala Mam Smaîlê Xelo silav û rêz hemê mêvan ser çavan. 100 euro diyarî ye her sax bî. Qeşe min ê digo hesba bozal meydanê Ye wel por gurê dine çaxê biskan û buadanê Havînê toz û icace lêlê por gurê dine çaxê şavan û gildanê Eva serê çend rojî temam wê zî şêrbek bismamê destwarê nijîkakî nefiya birakî ginho berê xwe dayê bajarê Stenbolê îca mêro çû nefiyê loxra xwe çû. Keçê min ê digot dijî yekî ji xwe re bigiş Hatim begê ji Evdile begê ji Medrisal begê ji Paco begê wê. Li bajarê Cizîra Botan Birca Belek ev keve keyfê yê û seyranê. Ax ye wel qeşem hey gula zozana bîye bêmiradê. Bi navê Dilgeşê Milî Telal ji erda Kurdistanê heta vê dirê ji bo çavê bik û zave û mêvanê hatî Dilgeş çavê te maç dikim silavê me jî ji te re hene bi simamê Delal. Okay. Qeşe min ê digot deşta xerza zozan bişewite Şixema dilê min û terefdar kevote Ye wel por gurê wezê dibêjim Deşta xerza bişewite Şixema dilê min û terefdar kevote Qeşe min. Min ê dîdî mîrekêd azîzan, mîrekê ji zîra bota, Sehar bûne cualîkê di salî, ber bejn û bala qeşema gel hatiş xema dilê min û te re bûne rêz. Keçê qeşemê ber bejn û bala qeşema gel hate misokek wa bûne cote cote. Êzî şêrbek pismamê te swarê nîjîkakî nefiya birakî kîn hoberê xwedayî bajarê Sembolê camêro çû nefiyê loqra xweş û xeşayê. Min ê digot ji yekî ji xwe re bike. Ji Hatim Begê, ji Evdile Begê, ji Metin Sal Begê, ji Paşa Begê. Ji van mîrekê ezîzan van çep bi dirêja. Ji van mîrekê ji zîra bota. Ax ya wel qeşe hey gula zozana bê qeşemê. Ya wel qeşem ya wel qeşem axîn û afîna ser dilê mîreka bê qeşemê. Mistefa Bavê Çelen ji bo çavê wî ji bar rêkanê delal 50 euro diyarî ye û her mêvanekî hatî ser çavan. Ser çavan. Mîraniyeke hewêriyanî ser çavan. Okey. Ser çavan. Eve ser xatiriya Şêx Mamed bi xêr hatî ser serê min, ser çava Şêx. Ji bo çavê xelkê me yê Hewêriya û xelkê me yê Reşka bine mala Mam Şebab taybet. Strana Hesnî Hewêrî bendekî dê jêr bêjim û paşê bên xidmeta wan û dîlanê. Axa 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 Dirabi maqulo dirabi keko felek û dem û dewra serê êl û eşîra digeriya Axa ji Cizîrê ew virde ez xema dilê min û te re cembeliyayê Êla Hesnê Şeref bavê Evdo Gagî dûrmez êleke giran e. Bi navê Şêxê min ê Şêx Mamê Pêncî Rûdyarî bo çavê Dawid û narîna wî her mêvanekî hatî serçava Şêx. Weyla mala min ê berê xwedayê qotaxa çiyagê cudî girtiye riya qadî avsiyayî. Min ê dîdî Hesnê Şeref bavê Evdokakî dûrmij rayçî ser sekmanê reşkan û hewêriya berê xwedayê qotaxa çiyagê cudî. Weyla mala Emilê girtiye warê devgeliyayê. Bi navê Nofelê mamê min Îsmaîl ji bo çavê bûk û zava û her mêvanekî hatî bi xêr bê ser çava. Bi navê Nofel dubare ji Swîd heta vê dirê çavê te maç dikim Nofel. Wez ez bêjim belkî Şêx Mendê min mêrekî mezin e vê yekê bi dest min bîne wez bikujim mal mîratê Şemikê Emer dilê wey. Wez ê bêjim ev jî heyfa êla xazî ye ha ê ha ê ha ê ha ê ha ê. Felek û dem û dewran serê êl û eşîra digeriyay.